Çaxên we bi kêfxweşî werin derbaskirin, dayikên hêja û delal, kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdar dike. Hêvî dikim ku hûn demeke xweş li gel bernama Jiyana Dayikê biqedînin. Îro jî em bûne mêvanê gundê Tilkerem, ji xwe niha em li gel dayika xwe rûniştîne, bi hev re em wê nas bikin, him jî em behsa jiyana wê bikin. Dema te xweş bi yadê tu çawa ye? Ser çava ehl û sehl e. Siheta te çilo ye yadê? Elhemdullah bera hûn sax bin. Hûn ser çava hatinî ya ehl û sehl e. Gelekî spas. Destpêkê em te nas bikin yadê, navê te, tu ji kû derê ye? Ez ji gundê Tilkermê me. Ser çava. Û navê min Tirkiya ye. Ez ca Hisên im. Ser çava ca Çavê te nêşi. Niha dê em behsa jiyana te bikin. Jiyana te çawa bû? Jiyana me me demek dirêj derbas kirî yanî ne anhayî û doy û ev dema anhayê demek ji kevn de em ê hîn qala berî eyamê van ehdasa bikin. Berî van berî vê sewrê. Mala me em li Hesekê bûn. Bi maltî ez wê çaxê tedî keçik bûm. Wexta heyata xwe min nêviyê pir li Hesekê derbas kir. Em diçûn medresê. Wê çaxê eyamê nîzam bû. E, rast em diçûn medresê le bele em bindest bûn. Em ne wek talibê ê van qewmiya wan bûn. Ha ha em bindest bûn, casûs li ser me da tanîn di medresê de gelkî em qebûl nedikirin. E. Niha nedihiştin jî ku hûn bi zimanê xwe yê kurdî jî biştexilin. E, di bahê medresê de heya bi casûsa jî li ser me da tanîn digot bera bi kurdî bi zimanê xwe neaxivin. Belê. Aha. Wextê gavak civînê wan jî çêdibû em dineqandin û em derdixistin. Belê. E, yanî wê çaxê me gelek bindestî û te'dayî me gelek hilanî. Di medreseyê piştî me edadî xelas dikir, Belê. dibû sanewî em gelkî em qebûl nedikirin. Derbê tiştek dikirin me'niye. Belê, rast E, e. em derdiketin Eyda Nîroz, wê çaxê jî me gelek zehmetî didî. E. Belê. Ya di niha heya kîjan refî te xwendiye? Heya kîjan salê? Heya sefa niha. Belê. Ji pêv ji ber zehmetî hebû tu neçû medresê yan tu bi xwe Ecnebî niha bûn, teskerê ê Sûrî nedan me. Belê. Teskerê me ê ecnebî bûn. Yanî inu va vana eskerî nekirine. Eyamê îhsaê îhsaa istisnaî a 62 da de. Wê çaxê teskere nedan bavê me û apanê me îca ji bo wilo em mucered bûn ji cinsiya Sûrî. Ji bo wilo îca em diketin sanewî em di medresat qebûl nedikirin. Ya di niha te nedixwest bixwîni, te nedixwest xewn û xeyalê xwe pêk bînî. Berê xwendina me ji bo ku li erdê nekeve te'ba me û xwendina me. Û serê dayik û bava ji ber me bilind be, me dixwest em bibin mamoste, em bibin yanî kêfa me ji çir bê em têkevênî. Em bibin mamoste, em bibin mumerrîde hesebî çi ji me re derkeve. E, me me'hed bixwenda, cam'a e. Belê. Ya dê herifa niha te xwend jê pêv te çi kir di heyata xwe de? Di heyata xwe de em ji medresa derketin, ez jî qebûl nebûm û biranê min jî qebûl nebûn. Belê. Û rabû îja em hatin vir gund. Milkê me hebû û erdê me û ava Tilkermê pirr bû di wê demê de. Ûca di vir de me karê îja me ê karê nav erd kir, me di milkê xwe de kar kir. Pambo me çêdikir û me bexçe çêdikir û me zadê avî. Xanînî mezin me lê kirin û me heyata xwe wilo derbas kir. Belê. Ya dê niha di avakirina xaniya, di çêkirina erdê we, zadê we û her wekî din we giş bi hev ir dikir. Me giş bi hev ir dikir. Xort û qîza, dê, bav me gişa piyê xwe dida hev. Belê. Me nedigot vaya xort ê me em keçikin em vî karî nakin. Me giş dikir. Wextê heya bi lêkirina xaniya me jî piyê xwe da ê birayê xwe û me bi wan re dikir. Belê. Yanî tu bi xwe em bêjin ji eslê xwe hûn li vî ji vî gundî nin lê we jiyana xwe li Hesekê dikir. Erê, bavê min wan bavê min apanê min li wê derê dişixulîn, em ji li wir bûn. Belê. Em li bajêr bûn. Îja dûr medresa de em nema qebûl bûn, rabû em hatin vir. Belê. E. Ya dê li vê dera hanê meselen di wê dema hanê de heywan yan jî meselen bexçeyê wan tune bûn we van tiştan cem xwe peyda nedikir. Berê bexçeyê me giş ji ji ê me bû. Me çi ba me çê dikir. Me di erdê xwe de tişt nedima û me çê nedikir. Belê. Û û heywan jî me ji xwe re xwedî dikirin. Malna çêlek xwedî dikirin, malna pes xwedî dikirin. Ê me mala bavê min pes xwedî kirin. Erê. E, evaya îja dayik bi wan ve bû. Me jî alî wan dikir bes nêviyê pir dayika êm dikirin û te dî zarokê cahil wek birê min î herî biçûk diçû ber wan. Belê. E, dihatin wan didot min ê alî dî ca xwe min ê meselen bikira penêr bikira mast. Belê. E, wilo yanî me alî hev dikir. Rûniştin tune bû. Xêr pir bû, kar jî pir bû. E. Na hûn sibeha zû diradibûn ne wilo yanî? E, e, em şeveqê radibûn. Ti carî rol me hilnedihat. Belê. E. Mesela hûn şeveqê radibûn ji bo ku hûn karê xwe zû xelas kin ya ji bo mesela hûn bileheqin wacibatê xwe yî din we ji bo çi hûn lo zû radibûn? Ew zû em radibûn karê wê çaxê dema zû hênik bû sibeha zû. Hênik bû û kar wê çaxê sibeha zû kar divê bibaya di wê di wê wextê de. Meselen lê xistina nan berî taştê. Divê nan li tenûrê û wê çaxê dayikê me nan lê dixistin. Kêm keçika lê dixist. Meselen êmê pez wextê te dî elef didin heywana. Evaya jî divê sibe zû baya. Yekî daketa kar, yekî biça ber pez, evaya divê sibe zû rabana. Kar wextê me biça bexçe, berî dinya li me germ biba, berî ro bida me, sibeha zû me diçû giş diçinî û tanî me keçika. Yanî we bexçeyê xwe çû jî dixist nav de? Meselen xiyar bû û be'can bûn û îsot bûn Û hewîrdora pembo jî me dikir melkes û me dikir berbiro e dendika û me dikir kundir û me bamî çê dikir. Me xwarina xwe jê dixwar û ji bo zivistanî jî me tişt jê dikir mireba û me dikesidandin ji vî bexçî. E. We karê xwe yî yanî wekî em bêjin îhtiyacatê malê giş we ji bexçeyê xwe çê dikir. Me ji bexçeyê xwe çê dikir. Belê. E. Ya dê ew bexçeyê li cem wan meselen we difirot ya tenê we ji bo mala xwe çê dikir? Na me ji bo mala xwe çê dikir û ca zêdeyî me bû îca me dihişt ji bo zivistanî jî. Belê. E, ava Hesabê xwe her du fesla dikir, E, avînê û tiştê ke sidandî ava be'cana giş bexçê me bû. Belê. E, me tiştek nedikirî. E, wek îca havîn hema nêzîkî li xelasbûnê, îca me dest bi lehana û zehra û sebanix evana îca me ev jî di hewşê xwe datanî. Belê. Evana jî îca ê me yî zivistanî bû. Belê. E. Ya dê tu bi xwe hezkirina te ji bexçe û çêkirina wê hebû? E. Erê min ez gelkî şînkayiyê hez dikim ji dar û bera. Belê. E şînkayî xweş yanî tebîa gelkî sebra mere lê tê. Tilqaîyen sebra mere lê tê û reh çawa em rehetiya xwe jî tê dibînin. E ku mero destê xwe jî tişkî çê dikê wilo çê dibi jî gelkî kêfa mere ji karê mere re tê. Belê rast e. Çi kar hebî ya dê taba te tê de hebe ber çavê mere şêrîn jî dibe. E. Ji bo wilo jî her kes dixwaze meselen taybet di buharê de Tu bala xwe bide yê ge her yek ji me meselen ji cem xwe tiştekî darekê bi hewşa xwe bide çêkirin, giha tê dihebe, şînkayê tê dihebe, kêfa mere jî tê. Hewşa te dihebe tune bi tilqaîyen kêfa mere tê. E, buharî hindir berra mere din wek tedî gotinek heye îca mere li nav şînkayê rûdinê, mere li nav dara rûdinê. E, xweş bîna mere tê derdikeve. Belê rast e. Ya dê ewqa kar we dikir meselen Tu malbata te bi hev re we wextê xwe çawa tensîq dikir? Kengî dibû dema firavînê hûn kengî dileheqîn ew kar giş bikin? Yanî serê sibê me taştê dixwar. Bîkûn nêviyê karî pir bûyê. Belê. Bîkûn nan hatî lêxistin, pez hatî berdan, bexçe hatî çinî bîkûn e. Îca me keçika me îca karê hindir dikir. Belê. Ha ha me karê hindir xelas dikir saet deh 11 me dest bi firavînê dikir. 12 û nîv yek firavîna me cahiz bû. Ha ha esir meselen dinya gelkî hênik dibû îca me dîs karê hindir me hindir mindir diretibandin û hewş me cî derdixistin. Belê. Me cî derdixistin ji derve ser texta. E bexçe meselen ji bo şîvê îca me yê biçe bexçe. Belê. E, me diçû dîs me be'canê reş, sor, wan me giş diçinî ji bo êvarî. Belê. E, ya kar dibû, her karek di wexta xwe de bû. Belê, rast e. Him jî wexta we vala nedibû ya dê. Yanî heger piçekî valatî heba wê mêvanekî te heba ya tê bibaya mêvandariya hêka. E, e. Belê. Bela mero sibe zû jî radibû, wext ji rûniştinê re jî hebû, mere her nav mala, cem apana, cem xaltîka, cem metika em yanî em derdiketin, derketina me jî hebû. Û bi şev jî keçikê em û ê apanê me em gişt derbê li malkê dicemicîn. Belê. Yanî mesela ew di nava wê civata we de ew telîla ku we dikir, te dî hûn jê dibêjin em ê herin mala filan telîlê yan jî ez û keçê apê xwe wan. We çi ji hev vir digot, we nîqaşê çi dikir, rûniştina we çawa derbas dibû? Rûniştina me derbas dibû, me qala karê xwe dikir, me îro ev kar, ev kar, ev kar kiriyê. Me qala berê dawet pir bûn û kêf û şahî xweş bûn. Me qala eyamê Eyda Nîrozê buharî qal û behsa Eyda Nîroz bû. Belê rast e. E. Û wilo ev bû wexta me ev bû. Belê. E. Yadê tu çend salî bû dema tu zewicî? Emrê min 24 sal bû. Belê. E. Piştî tu zewicî jiyana te çawa bû? Ji xwe zaten va dîsa tu di eynê gundê yî. Layê apê te yî, merivê te yî çawa? Ne merivê bes yanî wek tu bê çilo yê em badînîn û ew jî badînî. Îja ew tu bê wek ew qebîla ke ez yek im. Hewlo ha. Yanî teqrîben hema meriv tê. Belê. Piştî wê ya dê guhertinek çawa di heyata te çêbû? Tu bikî nekî keçik û piştî tu bizewicî mesûliye mestir dibe. Erê mesûlî pir dibe. E. Zarok bûn, min sê zarok li dû hev anî. Belê. Û bavê wan tedî Siûd êk şehîd ket. Ew jî sinet desta tune bû. E. Me pes xwedî dikir. Belê. Ha ha. Û piştî wê îja piştî pênc şeş sala me xaniyek lê kir. Xanîkî bi axê sê xurfe îja ew xanî ji barana pir wan sala ket. Belê. Ket îja rabû me evê bloka lê kir. Zarokê xwe me mezin kirin. Ev sewraya jî çilo bû destpêka sewrê û rahişt seleha xwe û çû nav sewrê. Ha uca bi mehane dihat mal. Ez û ev zarok bûn. Ê minî mezin Hisên sefê ewel bû. Û ê dinê jî jê biçûktir bû û Kemal sê lawkê min in. Û Kemal sax bi Rebbî. Kemal jî çarmehî li destê min bû. Ha ha. Heya roja şehîd ket. Di nav di nav hevala de bû. Derneket. Sax bi Rebbî. Tu sax bi. Yanî ji şerê elok diha ji destpêka wê di şerê ewil ew di nav de bû. Heya roja şehîd ket. E. Xwedê sebrê bo diya dê. Dîsa keda wî jî sax bi. Ji bo welatekî ew kar kir. Û tim û dayim jî însan wextê di nav kar de bi çêtir gi me re li malê rûnê ne? Çi kar di nav distê me re dihebe? Însan wextê kar bike û kedê tê dibide, kêfa wî însanî jî tê. Belê. Ya dê pişt re meselen we bi hev re çi kar û xebat dikir? Tu zarokê xwe wan we bi hev re kar nedikir ji bo xwe? Wextê ew ket nav hevala hebkî barê min giran bû. Yanî zarok ketin stêmê û mesûliya malê û heywan jî heywanê me jî hebûn. Gah ez diçûm ber heywana û gah zarokê min diçûm ber hema em li ber hev dibedilîn. Min zarok dişandin medresê wextê zarok li medresê bana Ez diçûm ber wan. Wextê zarok dihatin, îja ew diçûn ber pez, min dihat karê mal dikir. Erê ew te dî yanî zilamê malê ne li mal bijî ew jî zehmetî ye ha bargiranî ji me re re. E wilo û ez ê biranî wî li vir cîranê min bûn. Meselen ehlê min mervanê min jî hinek li dora min in. Min ê perê xwe bida wan xiradê malê te dî lazimiya malê çi yê û em li gundan e. Nabis her ro di rojî da kem sûka. E, min perê xwe da wan ji min re xiradê malê bîn. E, wan xiradê min tanî. E. Ya dê niha em bêjin jiyana te ana çawa yê tu cîranê te, kesên derdora te hûn çawa dema xwe diqedînin? Dema xwe bîstika ez karê min tune be ez derim cem wan, bîstika karê wan tune be ew tên cem min. E, mala bavê Siûd e û mala birî wî ne. Û evanê viyalî min jî ê vê derdora min ev cîranê min ê li piş min dikevin ew jî ehlê me ne, ew jî merivê me ne. Ew derin û tên cem me, em derin û tên cem wan. E, merê em wem karê xwe dikin û emelê xwe dikin wek berê. E, zarokê min wa derin ber heywanê xwe hinek heywanê min hene û zê karê hindir bikim. Û lawkê min î mezin elhemdila mezin bûye. Ez wî dişînim ew deri sûkê îca ji min re xira da tîn û lazimî bi ev e. E. Xwedê qewetê bide wan. Tu sax bi Rebbî. Tu sax bi. Te behsa medresa wan û ev jî kir. Tu wan dişînî medresê niha. Na wella ê min î mezin ji medresê hez nekir derket. Çima ya dê ew nedixwest derbas bibe? Na ew hezkirina wan ji medreseyê re min kir û nekir bi a min nekirin. Neçûn medresê. E. Îja anha her di wê mezên derin di bilata de dişixulin. Û ê biçûk jî biçûk e. 12 salî wa li ber pez. E. Ew jî diridin medreseyê yan na ew jî Na ew jî fetirakê çû zanin bixwînin, zanin binivîsînin bes narin. Min çiqandî xwendin rê wan da, kurdî, erebî. Min çiqasî wilo rê wan da û min çiqandî ew wilo. Te dixwest bixwînin. Min dixwest xwendevan bin. Min digot bera ez ji ber we wilo ummî bim, hûn rê min bidin ne ez rê we bidim. Min kir nekir ji medreseyê hez nekirin. E. Dîsa jî ji boî mala xwe, ji boî malbata xwe, ji bo dayika xwe wek te yanî kar û xebat dikin ew jî baş e. Erê her du jî anha ê mezin xwe di esayîşê disecilandiye. Gozê tev li hevala bibin. Û her du jê her diyê mezin jî derin di bilata dê dişixulin tedî û ê biçûk jî wan li ber pez. E. Sax bi Rebbî. Tişkî din bêjim. Dayikên me car bi car hinek henin meselen bi tentene û ev tên naskirin. Hinek bi dirûtinê tên naskirin. Hinek bi kulîna xwe li vîna jî tên naskirin. Îja ka ji me bêj tu bi çi tê naskirin ji vana? Ez bi vana gişa têm naskirin. Te gişa kirî li ser destê xwe? Min gişa li ser destê xwe çêkiriye. Belê. Ez zanim tentena jî çêkim û tetrîzê û ez zanim nexşa jî çêkim û ez zanim sîxik jî bişixulînim û li hêfê xwe û doşekê xwe û bi elîfê xwe jî ez dadigirim. Belê. Ê maşallah tu vana gişt te kiriye te çêkiriye. E û mûna hundirê xwe jî wek meselen ez bêm ez penêr bikesidînim, ez mireba çêkim, ez tişta bikesidînim evaya jî ez çêdikim. Belê. Yanî niha di dema hezir de wextê tiştekî heye ku tu bikesidîn û tu çêkî yan na hîn ne wext e? Na aniha ne wext e. Belê. Ana hebkî bûye diherê hema ha piçkî de wexta penêr e. Belê rast e. Meha nîsanê wextê penêr e. Û niha heywanê te henin heye ana ne wilo dikare yanî penêrê xwe ji cem xwe ji malê çêke. Ez ê penêrê xwe ji cem xwe ji mal ez ê çêkim înşellah. E. Belê. E. Ya dê te çi zehmetî di heyata xwe dît? Tu bikî neke ev karê te kirî giş zehmetiyê wê hebû. Erê eva zehmetiyê Kêm xew bi, kêm derketin bi, her tiştî heye. E. Eyamê zilamê min di nav kar de bû. Tim li cebha bû û di xeta ewil de bû. Qomîtan bû, lîwa bû. E, dawet çêdibûn, şahî, kêf, eyda Nîrozê ez nediçûm. Min digot zilamê min li şerê û sewreyê yanî wed'ê ne xweş e. Ez çekê neh li xwe nakim û ez xwe derman nakim û kil nakim û ez narim daweta. Çilo wê zilamê min seleh di destî de bû li xeta ewil bû çira ez ê herim daweta û dîlana. Ez neçûm. E, û barê min giran bû jî tedî zilam ne li malê bibê çi qendî mesûliya malê jî zehmet e. Erê eva jî min jî gelek zehmetî dî. E. Xwedê qewetê bi te diya dê. Înşallah kêfxweşî tim di mala te de hebe û li cem te û li cem zarokê te. Sax be stara Xwedê li we be. Saeta te xweş biya dê. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Ser çava ehle û sehle. Gelekî spas. Dayikên hêja û delal kesên di van kêlan de li me temaşe dike, hêvî dikim ku demeke xweş qedand, niha jî ji bo na we dibêjim hûn her şad bin.